Nîşanên serkeftî li jor gelê Rojava ye. Îro çavê dinyayê Rojava ye. Bê ev jî berxwedana Rojava. Bexsa şehîdên Kurd, xortan li ser mila hildana bi gulan hatiye xemlandin, bi ala YPG û YPJ pêşana berê bi axa pîroz ve tînin, şehîd ji me re mûm û çirana, xwişk û dayik nobîn, ev lehengê Rojavana. Berî ku em dest merasîmên zindiyê rast bikin, em wetana dawet dikin xulek bêdeng li ser giyanên pakrewanan bi rêzgirtina vê rawestin. Hevalên dostên gelê Kurd, dayik û bavên şehîda, îro rojekî ji rojên dîrokê ye. Wê dîrok bisicilênê ku çawa lehengên Kurd çawa di keberên şer de şehadet pêk anî ji bo parastina vî gelî. Îro ev gel di şahiyan van şehîda de ye. Şehîdên ku berxwedan ber rojavayên Kurdistanê de kirin. Şehîdên ku gav şûnde neavêtin. Ev şehîdên îro ku herin cem hevalên xwe, li cem komên şehîda wê ji wan re bêjin bê şoreşa Rojavayên Kurdistanê li dar e. Ev şoreş bin neketiye. cîhanê de dewletên desthilatdar nexşeyan nû di cîhanê de teynin. Di nav vê nexşeyê de Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de jî heye. Ji bo gelê me li ser piya bê û gelê me hazir bê ji her tiştî re gerekî pişta Yekîneyên Gel, Yekîneyên Hevalên Jin, YPG û YPJ tevlîbûna xwe xurt û zêde bikin, xwedî li şehadeta şehîdan derkevin, Rojavayên Kurdistanê biparêzin. Navê hêza leşkerî. Em di serî de malbata heval Diyar Qamişlo, Şêrwan Şêrewa, Stêrk Rojhat, Sîdar Efrîn, Dilşêr Qamişlo, Rojhat Qamişlo, Parker Qamişlo, Viyan Cûdî, Rewşen Zana, Çiyager Armanc, em sersaxî ji malbetê xwe û gelê xwe re dixwazin. Eger îro ev şehîd li ser milê me ne, gelê me, hemû malbetên şehîdan divê bizanibin li ser axa me, li ser nirxê me, li ser destkeftiyên me komployek, êrişek, qirkirinek û tunekirinek tê meşandin. Em îro mezin in, îrada me xurt e. Em ti carî biçûk neketin û biçûk nakevin. 13 sal in tekoşînek, şoreşek li ser piya ye. Ev tekoşîn, ev şoreş, ev gel bi îrada xwe hebûna xwe îspat dike. Eger ev meheke zêdetir li ser vê axê ji Helebê de heta vê derê êriş hene, ev neqebûlkirina îradeyekî, neqelbûkirina destkeftiyekî tê gotin. Em bi çi awayî weke gelê Kurd, weke gelê Rojava, weke şervanên azadiyê, weke jin û tevahî kal û pîr eger îro li ser piya ne, em ji bo parastina vê axê hene. Me soz daye em ê erzan nemirin. Me soz.